Festivalek Tinkovê hefta borî hatin darketin jî Festîvala Govenên Kurdistanê bû. Li bajarê Almanya Esslîngenê sala 35-emîn avê festîvalê bû û hevalên me Kerem Pola û Leyla Ekin jî ji bo me ev festîval şopandin, bi mamoste û şagirtê govendê re hevpeyvîn kirin û dîmenên rengîn kişandin. Em spasiya wan dikin vê münasebetê. Niha em ê li vê dosya xwe taybet temaşe bikin. بله مامۆستا وەلی بۆتی نەها لە کیلاکەمەیە و پخۆژی ئەندامی ژووریە سو پێنج ساڵە ئەف چوو سو دو ساڵێ من ez bejdar dibim. Va su du sala da insanê su pênc sala kedu emek dayîn serî de wek şehîd Mizgîn, şehîd Sefkan û heta wek îro bê bêrîvana û serheda ez gelek hemiya bejna xwe ji ber we tewînim. Xortên me hatin perwerdê xwe girtin, mîrîcana da dest pê kirin. Heta wek îro jî mîrîcanê me sal sala dî jî xweşikbûna wê em bêjin rûniştina wê ji hemî sala jî xweştir hêdî dî derbas dibe. Yani me ji gel girt me da şagirtê xwe, şagirtê me jî dan me dîsa me li gelê xwe fitiland ev çand de hene bi wî rengî yani em gelek pê kêfxweşin hingam va ciwana li Ewropa dibînin em dikarin perwerdekê bidin û em va perwerde bikin bînin serdikê cilal wa bikin kultura wa mezin bikin zimanê xwe Kurdî em bikarin va hene perwerde bikin ez gelek pê kêfxweş dibim. îro çanda me bi rastî jî heq dike kî got me aniya astekî welê gencê me dikarin xwe têde bibînin. Karin xwe têde bibînin. Vî rengî dikarin xwe têde bibînin. Hêdî cilê xwe nas kirin, pêlavê xwe nas kirin, rexsê xwe nas kirin. Ji hemiyan mastir got dijminê me nikaribe me pê bidê erdê zimana ziman em didin wa. یادê şengê li kêlekەmەیە یادê şengê jî îro tevlî mêrîcana sî û pêncemîn dibe Yekê va roj mera afirandinê mîmarê vî aşitî û mirovatî serok apo wî silav dikim û va mêrîcana sî û pêncemin li serok apo pîroz dikim û dûra jî heval Şehîd Mizgîn û Şehîd Sefkan ez wanan bîr tînim şexsê wan de hemû şehîdan bîr tînim rêz digirim ji wanan hat ji min daxwaziyekî xwast got were tevê koma şehîd bêrîvan be em dixwazin dayîkek me re lazim e min jî ew neşkandin ama min got bila tiştekî digot şorbeyekî bila xwe min jî tê dabî. بله مامۆستا Yılmaz Beyazgül yek ji endamê jûrê îro niha bi me re ye ew jî du roja dîtinê xwe ser koma bi hawayekî resmî binivîsîne Bêguman ew mirasê Şehîd Mizgîn û Şehîd Sefkan e. Destpêka Mêrîcanê wî demê em hînane li Ewropa bûn bo alîkariya hunerkom şevekî dar dixin mêze dikin hefteşt komên govendê çend jî herêma da komên muzîkî henin wisa dest pê dikin hêdî dî tabî hem bi perwerde hem bi yek beşe ewil cîwanên ku Ewropa çêbûne nava wan da gelek yanî Kurdistan jiyana xwe da nedîtiye bes tu gerê hezkirina welat û hezkirina wî kulturê bi wan bidê qebûl kir ez îro kêfxweşim berku tiştê ku me dixwast îcrakirina govenda Kurdî da îro dertên ser sahnê
dike ev başe yek jî nifşên nû henin du komê me henin yekemîn car Mihricanê de û pir ji ciwanî û tiştên pir baş kirin ew pêşeroja me ronayî dike ku ew karê dî bimeşe ez bi xwe wî warê de rehetim dema ku dinêrê me hinek tişt pê xwe hîştiye. düşman şerlik ediyoruz. Ruslarla hürmeti kınayacağım, hürmeti kınayacağım, çatıya koy, çatıya koy yapımda. Ben o instasya Mahmut Kocaken, ben in Haji, bıçapıken korun am komadisa, dışının ciyewa, bıçapıken bir koç bu hadi komada.